Vekin çima me bê serê zarê me were diviya berpirsyarê wêne hene. Ersîn. Sawvek baskı sawvek. Ersîn bêje. Ha deng te deng dayî da. E. Ya eva niha tên rojê serma ba dibêje nê dekene devra ser piya seyîmê bidin. Me ji got me got hewa sar e heval nexweş in kal hene nexweş hene hero hinça hundir de hatin îro hildin yanî niyeta wan ne seyîm bû ji bo lêdanê hatibû. Çûn pirşa me de bi 60 70 heb gardiyanî ve hatin ketine hundir de. Mecakin me got bila sorun derneke em deketine devra ja vê carê xwe gihane me ser serê me em def dan. Me ji mil kuta milê hev me got ji bo hevala me qut nekin. Wana jî mînanî sa êrişî ser me kirin gewçî li kuçika re heqaret em ya navêje sa mînanî êrişî ser me kirin sê hev heval li me qut kirin birin. Hevalê bi navê Bilal baba an tu cihada milî ji kênandine ê Vedat Qalin jî û Ferîd Qaşî jî ew kirine. Milê wan da ningê wan da reşayî hene cihê darbê hene. Ja serê vana midûrê bi navê Mustafa Qiliç û baş gardiyanê bi navê Mikail Anuxene ja tehdîd kire digot eva rojê wey baş in hê em ê rojê xirab nîşanî we din em ê hedê we nîşanî we din. Ja wisa êrişî ser hevala dikin yê ku îskencê dikin ji li hevala gardiyanê bi navê Cemîl Fatî yekî dinê he navî çi bû. Werhasil yekî Zaza yekî Bîngolê heye ewa û navê yekî Hesen e heval nava me kaş kirin birin heval odê de îskencê li hevala dikin hevalê bi navê Bilal Baba han du ciha de milî şikênandin ha alçiyê dane. Yê din jî lajê wana de cî heye wana de reşayî falan heye. İşte evana yanî ca kenê niyeta wan ew e dîsa êrişî me bikin ca ji bo wî gelî Millet ser bisekine en azda evan malê vana hemiya gardiyanê ku êrişî me dikin malê vana hemiya patnosê ne. Hema tev re ha bêjne wan da hin çima îskencê zarê me dikin dahî belkî em vê cesaret negirin. Yanî ku kes ku xwedî me dernake ew jî ji ber vê nêsa cesaret digirin êriş dikin. Berê jî ca kenê dîsa sa hevala jin birin kuetan hevaleke jin du ciha da milê wê nî jî dîsa sa ji kênandibû. Ku kesî bertek nîşe neda kes xwedî me derneket ew jî ji ber vê nî dîsa em bêjin cesaret girtin hatin êriş da hundir da êrişî me kirin. Ji ber wê nî em bêjin gelê milletvekîlî, partî, saziyê mafê mirovan, avukat gelê em bêjin lê xwedî derkevin were ser bisekinin yanî ji bo çi dawa çi ji me dikin maniya digerin ji bo çi dixwazin êrişî me bikin en azar lê xwedî derkevin. Yanî devre em bêjin hema dayikek ciwanek dayî em bêjin tu naçayê van ke malê vane hemî patnosê ne. Bêjin evan çima êrişî zarê me dikin belkî dîsa ev qas cesaret negirin. Ama ku bêxwedî me ya bimîne evna jî wiha dikin. Divê wê hêlê de taybetî midûrê bi navê Mustafa Qiliç û baş gardiyanê bi navê Mikail Anu xevana pir êrişî me dikin. A gardiyan ew gardiyanê din ê Hesen Cemîl Fatî ewî yê Bîngolê Zaza evna hemî mînanî çete tev digerin wisa dixwazin pirsgirêka dexin dixwazin qeyranê dexin. û ji bo wê jî gelê diya her kes hêla xwe ve partî avukat milletvekîlî di hêlê xwe de em bêjin xwedî derketinek hebe yani xwedî derketin tune be yanî sibê hevalekî dinê bi herin bikujin jî me bikujin jî yanî kes nikare van re tiştek bibêje divê yanî em bêjin xwedî derketin çêbe ya ku xwedî derketin çênebe ev jî ha cesaretê digirin divê ji bo wê yanî millet rabe bikeve tevgerê wek malbata min jî dikarin telefon bikin bêjin tişte bê zarê serê zarê me de hesabê hûnê em ê we bipirsin hin berpirsiyar in en azda ji bo cesaret negirin. Tamam. Ersin selama Hasan heval te re hebûn. Selama Hasan heval te re hebû.